هێزن دژبەریە سووریە یەنکو دە ئۆپەراسیۆنا مرتالا فەرادە بەشدار بوون. ئیرۆ هەژمارەك لەشکەر و شێوەرمەندن ئەمریکی ji bajarokê Erayiyê bi ser Bakurê Rojhilatî Gundewar Helebê ve. Ku dixwestin piştgiriya wan di şerê rêxistina Daişê de li gel artêşa Tirkiye bikin qewutan din derveyî bajarokê. û ev derbasbûn wekî dagirkeriya xaçperestan li ser axa Sûriyê binavkirin. Herûsa piştî demeke biçûk û hêzên opozisyona Sûriyê bi piştevaniya artêşa Tirkiye û firokeyên şeriyên Amerîkayê. Bajarokê Erayiyê bi ser bavê ve ji destrêxistina Daişê derxistin. Amerîka hejmarek leşker û şêwirmendên xwe li gel artêşa Tirkiye şan de bajarokê Erayî da bi wan hêzan re şerê Daişê bikin. û piştgiriya lojîstîk jî pêşkêşî wan bikin. Lê hêzên opozisyonê ev yek bi tundî redkirin û derbasbûna leşkerên Amerîkî di Erayî de wekî dagirkeriya xaçperestan binavkirin. Herûsa ew şande qewutan din derveyî bajarokê. û li gorî hin jêderên leşkeriyê, nîşana hêzên Amerîkî li bajarokê Erayî ew bû ku planan bo rizgarkirina deverên nû ji rêxistina Daişê li parêzgeha Helebê pêşkêş bikin. Lê hêzên opozisyonê yên ku Tirkî piştgiriyê dide wan, ew neçarkirin bi paşvevekşin û hişyarî dane Amerîka ku dê ew ê bi serjêkirinê bersivê bidin eger hêzên wê derbasî wan herêman bibin û dê ew ê şerê hemî hêzên hevalbendên Amerîkayê jî bikin. Lê aliyekî din li gorî agahiyên ku ji herêmê hatine bidestxistin, firokeyên hevpeymaniya navnetewî ya bi serpereştiya Amerîkayê. Bersiveketûj li sergefên hêzên dijberiyê li dijî leşkerên Amerîkî dan û hejmarek xalên wan hêzan li bajarokê Erayî bi êrişên dijwar armanc kirin. û li gorî rewangeha Sûriya mafê mirovan di encama vê êrişê de bi kêmahî pêncî çekdar ji hêzên İslamî yên bi ser dijberiyê ve li bajarokê Erayî hatin kuştin û bi dehan tank û cebilxaneyên wan jî hatin têkşikandin.